hocam. Yani doğmuş. Kurmancî. Kurmancî. Kurmancî nizanim hocam. Ya dekab kurmancî bêje lo, tu bizanî. Yani zanim zaf nizanim ha qertmînî mecnûn. Ya bêje ez ê fêm bikim. Seqet jî bêje ez ê fêm bikim. Zarokê yê kurik guneha nû çêbê. Dejmêj xilas bê yê pîreka ji wî. Dengê te nehate min dîsa bêje dengê te nehate min. Niha kurikî nû çêbûye. Destmêja pîreka jê xira dibê xira nabê. Ha tamam. Min fêm kir. Baş e. Xilas pirsa te tenê ye. Yeke dî heye hocam. Wê jî bêje. Küçük ab küçük abdestini yaptığı zaman eğer herhangi bir belirtisi sıfat abdesti bozulur mu? Ya dengê te xweş nayê lo. Wala ji te fêm nakim. Ya pêşî bêje. Kurmancî bêje lo. Kurmancî zaf nizanim wala. Ya ji te fêm dikim. Tu dengê xwe bike. Dengê te hên tu hêdîka diştexilî. Şiil biştexile dengê te nayê min. Soruya min pêşiya ew bû ya dua jî em da sünnet sünnet dünya yaparsak günah mı? Ha. Tamam. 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 Xilas. Vêga ma got zilam destê xwe bide pîrekekê, pîrek destê xwe bide zilamekî li gorî şafiya dişkê. Ew pîreka ew keçika got destê xwe bidê da got zarok bê biçûk bê pê şeş salî bê destmê jê naşkê. Lê got bo heft salî destmê ji dişkê. Pîrek jî destê xwe bidê kurikî. Ew kurik sê çar pênc şa pê şeş salî bê destmê ji naşkê. Lê got ew kurik êdî bo heft salî Destmêj, destmêja wê pîrekê ji wî kurkî dişkê. Kurkê ku bûbê heft, heft sal kiribê, nêzî hefta wa jî bê destmêj jê dişkê. Lê ku zarok bê hê çar pênc salî bê, bîra tiştekî nabê, destmêj jê naşkê. Tamam. Û daweta ji bo ku kurkê xwe sunet dike, ka me dawetekê şahîkê li dar bixin, ew ne baş e. Ev ne adetekî baş e. Kurkê xwe heta sinet dikin û êdî dawetê li dar dixin û şahiyê dikin û direqisin, govendê dikin, ev tiştekî kirh e. Ev urf û adetekî nizam ji kûdê hatiye ketiye nav me de. Ev ne adetekî îslamî ye. Ya zaroka xwe sinet bike ku kes jî pê nehesê. Ew çi yanî weke dawetê bê bûka xwe tênê bûk û zavê yanî bakine xelkê û êdî hediya pê ve bikin û êdî bireqsin daholê bidin zirnê bidin û cinna lê dikin ev ne urf û adetekî qenc e. Ne baş e. Her zaroka xwe be textor li wê dirê wî sinet bike ku kes jî pê nehesê. Yan wî textorî bêne mala xwe te dît bê şêxik carê digot şêxik. Şêxikê zaroka. Zarok bila sinet bike hê sê çar salî, du salî û ku bi xwe jî nehesê. Mezin dibe, dibe neh deh salî ji nû dibe ka em ê wî sinet bikin. Ya ew çênabe. Hê ku bîra ti tiştî nebiriya wî sinet bikin û ji wî derdî xilas bikin çêtir e. Erê. Mala Tamam. tamam hocam. A kurmancî heta xweş e, carê bi kurmancî biştexila, kurmancî biştexila deqena. Kurmancî heta zêde bê, ê tu xeber nedê, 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 kurmancî heta zêde nabê. Rast e wala. Ya Te baş zanim e. lê zêde ez nizanim. Na na ê Seyda biştexilin selam deqena zêde aleykum. bê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kenan. Çavay baş inşallah.